دو هجمارك ji kadroyên Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyeyên dest ji kar vekişandî ku ji wan re dibêjin mistenkifîn konferansek li bajarê Girkêlêgê yê Rojavayê Kurdistanê li darxistine û heta derengê şevê berdewam kiriye û partiyekên û ava kirine. Çavkaniyekê ji navayê konferansî nexwestina vî bê eşkerekirin taybet ji arkêra ragihand, got du hejmarek ji mistenkifînê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê konferansek li bajarokê Girkêlêgê yê Rojavayê Kurdistanê li darxistine û heta derengê şevê berdewam kiriye û partiyekên û bi navê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê ava kirine. Wî çavkaniyê her wiha ji arkêra got, di konferansa me de nêzîkî 5 kesî ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê amade bûne. Wê di van rojên bêde daxuyaniyek bi navê partiya me bê belavkirin û hemû tiştên wê tê de bên xuya kirin. Ji aliyekî din vewilgorî agahiyên arkê got konferansê de desteyek serkirdeyetiye ji herêk ji Ebdilmecîd Îsa û Deham bavê Nisrîn û Hejar Elî û Fasla Yusuf hatiye hilbijartin û Kamiran Hece Ebdo wekû sekreter hatiye hilbijartin. Beriya çend rojan Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriye El Wehdê bi serokatiya Mihedîn Şêx Alî kongreya xwe li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê lê darxist û hinek rexne ji aliyê hejmarek ji serkirdeyên wê yên got jê dûrketî jê re hatin kirin. Ku ew dibêjin diviya hemû kesên got ji Wehdê hatiye dûrketin daxwaza wan jî bihata kirin. Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê di sala 1990 de li ser destê İsmaîl Umer hatiye ava kirin û piştî koçkirina wî di sala 2010 de û heta niha Mihedîn Şêx Alî sekreterê wê partiyê ye.